Serpêhatiya du dîkan. Dibêjin hebû tunebû. Li gundekî du dîk hebûn, her duyan tu carî li hev nedikirin. Navbera wan tim dijminatî û şer bû. Gav û saetê diketin gewriya hev û li hev dixistin. Hev û din di nav xwînê de dihiştin. Armanca her duyan jî ew ew bû ku yê din ji pêşiya xwe derxe. Rojek dîsa li ser gelo kî dîka qoqo ye li hev negirin û di navbera wan de şerekî bêeman dest pê kir. Xwîn bera ser hev dan, hev û din şerpeze kirin. Piştî şerekî dûrdirêj dike mezin gelek westiya. Ji qada şerê reviya, çû ket pînê û xwe di kuncikê herî tarî de veşart. Dîkê piçûk bi ser ketibû, ji kêfa nizanibû çi bikira. Dixwest her kes vê mêranî û serkeftinê wê bibîne, çimkî wî zora dîka mezin biribû. Bi quretiyekî mezin firek da xwe û çû li ser sivîngê xêna xênî danî. Bi serbilindî pe per û baskên xwe li hev xistin û dest bi azane kir. Dixwest dinya û alem bibihîze ku ji niha û pê de êdî dîkê qoqo ew e. Ji ber ku wî bi mêranî şer kiribû û dîkê mezin ji ber wî baz dabû û çûbû ketibû pînê, divê haya her kesî ji vî serkeftinê wî hebûya. Loma bi dengê herî bilind qêriya û got, Hela werin, hela werin, êdî dîkê qoqo ez im, divê her kes vî yekê bizanibe. Tam di wê navê de qertelek li hewa xuya bû. Qertel carek du caran di ser xênî re çû û hat. Hinekî bilind bû, paşê weke tîrekî ji kevanê bipengîze got quj û xwe bera ser dîko da. Ew kir nava pencan, pencên xwe û bi hewa ket. Dîkê qoqoyê nû hew dît ku li hewa ye û di nav pencên qertalê de ye. Qajeqaje û hewar hewara wî li hewa Holanda û çû ket guhê dîkê de quncikê pînê de. Hê dîka serê xwe li pînê derxist, dema dît ku wa ye dîkê din li hewa di nav pencên qertalê de ye, êdî tirsa wî nema û çû nava dîkê dîk û mirîşkan. Dîsa wekê berê, wekê dîkê qoqo ew be bû qiqleqiqa wî û quretiyekî mezin per û baskên xwe bi erdê ve kêşandin. Bi dengekî bilind û bi awirekî tehl qêriya û got, Qîqilîqî, qîqilîqî, niha dîkê qoqo jî ez im, mîro serdar jî ez im.